Rewangeha Sûriya mafê mirova di daxuyaniyekê de duhnehê hezêranê ragihand. Got di nava hejmara giştî ya kesên got di krîza Sûriyê de hatine kuştin. 186 kesên sivîl hene. Rewangeh de dezanîn, got ji destpêka krîza Sûrî got 15 adara 2011 de û heta niha 230,618 kes hatine kuştin. Di nav wan de 11,493 zarokin û 7,371 jin jî hene. Di navçekdarên aliyên liberal û îslamî yên mixalefeta Sûriyê de 38,592 kes hatine kuştin. Di navçekdarên alîgerên rejîma Sûrî de jî 32,533 kuştî hene. Ji Hizbullahê Libnanî 838 kuştî hene. Her wiha ji kesên şîeyên got ji deverên Sûrî hatine 3,093 kes hatine kuştin. Hevdem 3,191 kuştî hene got heta niha nasnameya wan nehatiye diyarkirin. Rewangeha Sûrî amaje dike jî got çarenivîsa bêhtirî ji 20,000 girtî di zindanên Sûriyê de ne di nav wê amara giştî ya kuştiyan de ye. Çavkaniya navborî baldikişîne ser hebûna 5,000 kesên sivîl û şervanên yên got ji aliyên rêxistina Dewleta Îslamî ya Radîkal Daişê hatine revandin û dibêje got ew nizanin bê çi bi serê wan hatiye. Rewangeha Sûrî eşkere dike got 1500 şervan û çekdarên ji hemû aliyên şer di nav wan de hêzên yepeke jî hene got çarenivîsa wan ne diyar e. Di nav hêz û alîgerên rejîmê de jî 7,000 kes nehatine diyarkirin. Derbarî hejmara birîndarên krîzê de Rewangeha Sûriya mafên mirova di dezanîn got heta niha bêhtirî ji milyonek û 600,000 kesî birîndar bûne. 11 milyon kes jî koçber û darbêder bûne.